ket ez mam perîşan. Û ser li me bûye heps û li zindan. Roja tu çû li pê te ez mam perîşan. Û ser li me bûye heps û li zindan. Ez ê bikim ray li nav dilê me, dilê me, dilê me. Roja tu çû dil li pê te ez perîşan, dilê me, dilê me, oy dilê me. Hêsrê çavêm dibarê wek baranê. Dilêm kul û birînê tim dinale. Hêsrê çavêm dibarê wek baranê. Dilêm kul û birînê tim dinale. Roja tu çû dil li pê te ez perîşan. Dilê me, dilê me. Ez ê bikim ray li nav dilê me, dilê me, dilê me, oy dilê me. Hêviya te me li dîlberê li Qoserê. Destê xwe bêda destê min wek berê. Hêviya te me li dîlberê li Qoserê. Destê xwe bêda destê min wek berê. Roja tu çû dil li pê te ez perîşan. Dilê me, dilê me. Ez ê bikim ray li nav dilê me, dilê me, dilê me, oy dilê me. Saet xweş. Silav binerên hêja, em li navçeya Koser ser bi bajarê Mêrdînê ne. Li mala hunermend Ridvan in. Li vê aliyê jê re dibêjin Ridvanê Rimakê. Li herêmê bi vê navê tê naskirin. Li mala xwe me kir mêvan. Em dixwazin pê re hem sohbeta xwe bikin hem jî wekî niha wek li ser navçeya Koserê stranê got. Dîsa em ê strana guhdar bikin di destpêkê de xêratina wî dikim bi xêratî ji bo me Ser serê min, ser çavê min hûn jî bi xêratinê. Gelek spas. Serkeftin ji we re ji bona alîkariya we jî ji bona hûn hatine mala me em silavê xwe hurmetê xwe ji we re dikin û ji ser qanala Kurdistanê em spasiya xwe ji temama dost û hevala û derve û dost û hevalê me kompîl em dibêjin, em silavê xwe, hurmetê xwe em ji wan re dikin. Em spas dikin ji bona wan û ew ji li me gudar jî dikin. Gelek spas. Di destpêkê de ez dixwazim yanî temaşevanên me te ji televîzyona ez bêjim ku ji stranê te hinekî nas dikin. Lê dixwazim bi kurtasî tu xwe dise bidî nasîn. Tiştê ku ez zanim bi eslê xwe hûn bi bavika ji bajarê Batmanê ne. Belê. Lê gelek sal e li Koserê hûn rûdinin. Rast e. Li Koserê hunermendbûn yan jî em bêjin ev karê hunerê çawa diçe? Tu dikarî biçek behsa xwe bikî ji bo Belê. me. Bi rastî ez ê vî şiklî bêjim. Berî ez dest bi vê tembûrê jî bikim yanî pir cude yê ez qala 1995 de tembûrek min hat tembûra min jî bê têl bû. Tembûra min têlê wê tune bû camêrkî lawikê me dika min hediyeyî min kir. Min xwe bi bi tayê lihêfê bi tayê lihêfê Min xwar bi vî hawayî min xwar deng jê tanî. Hema wa tu zanî wa deng jê derdiket. Vê taliyê tayê min qetiya camêrkî ji min rê ber min xist. Got la Ridwanê Remakî got tu hunermendekî delal di wê ser derkeve. Ev Remakî ji ku tê? Ev Remakî em Remînê aslında ev Remakî em ji Batmanê tê. Eslê me em Remîn in. Berî niha ev 70 80 sal belkî sed salê me jî bûye em bavê xwe kalkê me sê bavkê me em hatine Qiziltepe. Em ji Batmanê rabûne em ana Qiziltepe ne. Em ji mala Perîxan in Remî Esîretî em ji mala Şêx Musê Ehmed in ji me re dibe. Va pir cude yî yanî tiştê ku min kalkê xwe jî nedî. Em wê sexê em hatine Qiziltepe va gundêr me jî Heremsida dicêr dibe. Wê sexê bavê me wan giş wir bû kalkê me wan. Vê taliyê bavê me hatin Qoserê. Ev Qoser jî zêde kes lê tune bû. Qoser nuh ava bû me ava kirin vê dirê. Qoser wê sexê ez tune bûm jî 50 sal zêde van bûye em Qiziltepe ne. Baş e. Peki îca em werin ser Îca tembûra me jî camêrkî rê ber min xist gola û teyê min li hêfê qetiya min hingî lê xist. Îca min çû ev sewkê mehsiya. Min sewka mehsiya avêtê dengê wê bêtir xweş bû. Hem got wela dengê wê pir xweş tê. Ê ya îca min nizanî bi lê xista. Ê te xwe çawa fêr kir? Îcarê ji bo ku ez bielimim dawetek li ku çêbivaya min xwe li wê dawetê digirt. Mesela ez bêm dawet 5 kîlometre dûrê min bû, ez diçûm ber wê dawetê bi xwe gudar dikir, min xwe awa li wan dinerî, lê dixistin, te fehm kir. Bi wî şiklî ez hatim malê îca min dikir nekim wek wan nikarîbû, min digot la bi Xwedê gerek ez îro lêxim. Ê ji wê ji wê rojê heta îro tu hê jî diçî daweta? Çok şükür ava di 1995 min xwe deng jê anî. Di 1998 ez derketim daweta. Baş wê demê ez dixwazim tu stranek dî jî ji min re bêjî. Ser serê min. Gelek cara tu diçî daweta. Lê bila stranekî ne ê dawetî be. Piçek wisa slow tiştekî wisa be baştir e. Ew jî dibe. Tamam. Bi navê Xwedê aşiqê te me Tu gula min ê bulbilê te me Bi navê Xwedê aşiqê te me Tu gula min ê bulbilê te me Li dînê dînê te ez dîn kirim Li dînê dînê te ez bê war kirim Li dînê dînê tu dîna min ê Li dînê dînê te ez dîn kirim Li dînê dînê te ez bê war kirim Li dînê dînê tu dîna min ê. Keçê ji min re bêj hez te dikim Ez ê vî zanî. Qurbana te kime Kesê ji min re bêj hez te dikime Ez ê vî zanî qurbana te kime Lê dînê dînê te ji dîn kirim Lê dînê dînê te ji bê war kirim Lê dînê dînê tu dîna min e Lê dînê dînê te ji dîn kirim Lê dînê dînê te ji bê war kirim Lê dînê dînê tu dîna min e. Keçê hatime te bivîne lê sebra dilê xwe bitewîne Keçê hatime te bivîne lê sebra dilê xwe bitewîne lê dînê dînê te ji dîn kirim lê dînê dînê te ji bê war kirim lê dînê dînê tu dîna min e lê dînê dînê te ji dîn kirim lê dînê dînê te ji bê war kirim lê dînê dînê te remakî dîn kirim. Saet xweş. Gelek xweş bû. Dest xweş. Gelek dîn û dîno hene. Erê wele gelek dîn û dîno heye. Stran ji bo wan biçe. Rast e. Xeyalê te çi ye ji bo pêşerojê Kek Ridwan? Yanî tu çi xeyal dikî ji aliyê hunerî ve? Yanî tu dixwazî bigihîjî ku derî? Wela Yan jî mesela stranekî wisa derxînî, çap bikî, klîbekî. Belê, ji bo van strana, ji bo ku mesela hinek stran hene wexta pir xweş bi mere lê gudar dike, mere dibê law mere vê stranê zanîba min ku bigotaya. Carna tişt birê xeyal tê aqilê min jî. Hinek hene tiştnê stran hinek hene pir xweş in. Ez carna bi sevê û rojê xwe ez dikim yek ez dibê gerek ez vê stranê ezber bikim. Yani hingî didi dilê min Îca bi wan strana wexta ku ez dibêjim, wexta ez dibêjim ez bêtir xweş dibim. Ez bêtir lê vedibim û ez bêtir pêşiyan vekirî. Yanî xeyalê min jî ez xwe re dewam dikim. Va 22 sal wextê dikev 23 sala ez ana dewam dikim. Yanî ez pir xweş im bi vê hunermendtiyê jî û van bi tembûra xwe. Hunermende re jî derketiye. Belê ez Ez TRT Kurdî jî derdiketim. Na na yanî bi mesela hunermendên wisa ê piçekî em bêjin ku di nava gel de hatine naskirin. Bi wan re jî te sehne girtiye yanî ser dîkê tu derketiye. Te ji wan re yanî tembûr lê xistiye. Belê min ji wan re jî lê xistiye. Hunermendên me yên kev mesela Rehma Xwedê miriya be mesela Seîd Gebarî Daha cema min wir jî lê xisî li min jî gudar kiriye. Rehma Xwedê li miriya bilêzê be ev vê peyva rehmetiyê Seîd Gebarî ye. Tembûra xwe neda her kesî. Tembûra xwe bi xwe re tanî mesela bi dawetê me vira wî wexte lê dixist. Îca bi a min jî bi tembûra xwe min kiribû wek a wî. Îca rehma Xwedê li miriya bilê be te dîsa evî wî nedît. Îca wexta min lê dixist kura di gor Ridwanê re me girasî tembûra min ji bo Xwedê. Îca ê pêrê ê pêrê te dî pêr dişû dihat go bavê bêkes go ew ne tembûra te ye go ew a Ridwanê re makê. Kura go wek a min lê dikeve law. Min kiribû wek şixulê bişqa wî Xwedê wekîl be însan digo yaw eyn tu Seîd Gebarî. Wexta min lê dixist. Hinek vîdeoyê min jî hene ser YouTube em karin wana jî binerin. Me eyn wek wî lê xistî. Hunermendekî pirî hêja bû. Bi rastî min gelek stran jî min ji ber wî min ezber jî dikir stranî wî. Baş e Kek Ridvan wext zêde tune ye ji ber wê yekê divê ku em xatirê dî bixwazin. Dixwazim me behsa hunermendê mezin me kir Seîd Gebarî. Bi stranêk wê êdî em xatir bixwazin. Ez spasiya te jî dikim ji bo beşdarbûna te. Serkeftin ji bo te jî. Ji em bêjin ji bajaroka Koserê em ê bêjin bi xatirê we lê bi strana dîsa. Hunermendê me bi Ridvan em ê xatir bixwazin. Spas dikim. Ay ho wê sibê bîniya golê wayê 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 lê wayê Wê sibê bîniya golê walê xeyda serê miriya dib golê walê xeyda kinikê wa bido lê walê xeyda lê te mala me xira kir walê xeyda dela weke berdayê şolê wayê xeyda xeyda min ê. Lê gil herînê bexşeya walê xeyda Gil herînê bexşeya walê xeyda Mêrdînê tewfile ya walê xeyda Yek musulman têd heye walê xeyda Bavê wê xweş axa yê walê xeyda Destê xwe tu bi destê min de walê xeyda Wezê kinê bi revînê walê xeyda Lê xwe bavim qizil tepe wayê xeyda xeyda min ê. Kê digo naylo kê ye naylo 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 nalîna me. Kê digoy naylo kê ye naylo nalîna me naylo qamê wek me ne naylo naylo destê xwe bi destê me de naylo nalîna me law êvarî jî ka raxî naylo nalîna me jîkê min û xwe raxî naylo naylo wezê te bi ra me êsim naylo naylo nalîna me torîna me.